Havînan xelkê bajêr ji bo vê qelebalixa li bajêr dûr bikeve û bêhna xwe bide berê xwe dide cihên seyranê. Xelkê Enqerê jî ji di nav vê yekê de ne lewra bi piranî jî ew ji berê xwe din Mavî Golê. Îja bi malbat, dost û zarokên xwe re dixwazin ku bi vî rengî rojeke xweş derbas bikin. Niha em Mavî Gulê ne. Mavî Gul ser 2000 donimî hatiye çêkirin. 12 kîlometre dûrî nav bajêr e, 13 kîlometre jî dûrî Qizilay e û 16 kîlometre jî dûrî TRT'ê ye. Kesê ku bixwazin karin bi wesayîtê xwe bi rehetî werin vê derê û kesê ku wesayîtê wan û erebê wan tune ve jî karin bi wesayîta şaredariyê bi rehetî werin vê derê. Xelkê Anqereyê ji qelebalixa bajêr û ji stresa kar ji bona ku birevin û rojeke xweş, demeke xweş derbas bikin ya heftê tênê Mavî Gulê û li vê derê jî pîknîk dikin. Niha li piş min jî malbatekî heye ew jî hatine pîknîkê ka em wan bipirsin. Çaxê we bi xêr? Sax bî ya we jî bi xêr hûn bi xêr hatî. Ka roja we îro vê dawî heftê çawa derbas dibe gelo? Em vê derê hatine pîknîkê vê hûnike. Hûn ji kura Anqerê hatine? Em ji Mamaqê hatine. Ya îro çawa xweş derbas dibe navê nizanim. Xweş derbas dibe rojê zarokên me jî bêhna we fireh dibin em derdikevin ji derve yanî ew jî ke her wextî mal de ne em hatine vê de mavî gulê vê de jî xweş e. Niha em ba malbatekê dinê ne, xwişkeka me jî ana zarokeka xwe dixe xew di êlekanê de. Lê em pir bilind xeber nedin bira zaroka wê şiyar nebe. Niha em li ba xwişka xwe ne. Roja te bi xêr. Roja we jî xêr be înşallah. Birê çawa derbas be? Xweş e ne xweş e? Pir xweş e. Boş e gerek evê xwe zorûk û der gelî boş e şore cihê wê derê wê xweş e yanî. Havîn e, mal te zaf germ e. Însan marê derkî halê zaf xweş e yanî. Pîknîko e, seb zorûko zaf xweş e. Vê derê çawa ne bi te? Zaf xweş e wela. Kî û kî hatine vê derê? Xwe te ez û zalama xwe hatine. Bana göre Ankara'nın incisi, tacı. Niha bar li Anqerê tune lê Gola Mavî Gulê li vê derê ye. Yanî vê derê hûn li vê derê çawa hîs dikin xwe çawa dikin? Me normalde em roj roj min roj zinlîn zarwala wardîna mangala hatîn tike vitî min xerdîn sar teknawî baş e ferah e xweş e.